rewşa evînê. Ê bixwazî bigihê lêvê sor divê cermanî bit. Lê divê ku can û dil herdem li nik erzanî bit. Ger dixwazî bigihê dîlber deyne ber pê cerg û dil. Lê di vê rê de divê ku can û dil talanî bit. Ê bixwazî dest dirêjkî bisk û reşmarên kezî, dê bi nal û gazî û demsaz û dil efxanî bit. Ê biçî cengê digel Keyxusrewê koh reş bikî, tim divê ku serşikestî çarereş bênanî bit. Ê divê bê tirs û pirs talanê key kawîs bibî, dê bi qeyd û bend û zincîr girtiyê zindanî bit. Ê ku dest bavê gulê pêçî ji xwînê sor dibin, rûzerî û dil hejarî dê timî nîşanî bit. Ew kesê carek bixwazî dîlberê hemêz bikî, dilbirîn û devbixwîn û ronikê baranî bit. Ê ku dil deyne li ber destê şêrîna çavbelek. Bêguman dê ew şevek bê û ling mêvanî bit. Ê binoşî şerbeta şêrîn ji lêvên erxewan, her çiqas jar û geda bit, xesrewê eşkanî bit. Ê bixwazî bigihê dozê tim divê dilsade bit. Lê bi sozên dilberê bê bawer û îmanî bit. Ê bi tîrê reşkevanê ebruwan dil bû birîn, maçê lêvên erxewanî dê li wî dermanî bit. Ger divê guh dî li sazê, guh de awazê çeman. Destê yarê bigire carek ger li nêv bostanî bit. Min baxê nêrgizan ev nêrgiza yekta divê. Bejn û bala pir ciwan û nazik û şahanî bit. Min divê ku xweş vexwim camê ji destê dîlberê lê divê herdem qedeh ew lêvên erxewanî bit. Padîşahim dilgiranim tox û ala rahêjin dê Cizîre rojekê paytextê Kurdistanî bit. Ger cegerxwîn negihê dozê, sozê rûbozê beşin, lê go carek ez bibênim mehrê cerg û canî bit.